Di mijareke din de jî Yekîtiya Ragihandina Azad ji bo hunermendê Sûrî Semîh Hişxêr civînek çapemeniyê li bajarê Qamişlo li dar xist. Semîh Hişxêr kêfxweşiya kêfxweşiya xwe bi serdana xwe ya li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û beşdariya pîrozbahiya Newrozê anî ziman. Semîh Hişxêr bal kişand ser ezmûna jinan a li herêmên Rêveberiya Xweser û weke ezmûneke bêhempa û mînak wesifand. Her wiha diyar kir, Me hêvî dikir ku piştî rûxandina rejîmê Sûriyeke bi rengekî cuda were avakirin, lê rewşa heyî fikrê paşverû nîşan dide ku aliyên din dûr dixe û yek rengî serwer e. Hunermendê Sûrî Semîh Hişqêr eşkere kir, wî hevdîtin li gel rayedarên Rêveberiya Xweser û fermandarên giştî yên Qesedê Mezlûm Ebdî re kir û kêfxweşiya xwe anî ziman. بمرحلة جديدة يبدو.